Selamun aleyküm evano, ez Mirza. Ez Meryem. Erê avano Mîrza û Meryemê îro wê lîstikekê bilîzin. Ji bo vêya jî me sehek bi mîxa amade kiriye. Kam nîşanî we bidin. Bi vî awiye. Kî bêtir gola bavê ew qezenç dike? Meryemê bavî vê hêlê, Mîrzayê bavî vê hêlê. Gerev vir de qelê re derbasve Mîrza. Meryemê jî gerev vir re derbasve. Lêbelê ji bo aheng çê bibe wek bin. Meryemê sê û Mîrza tune wê pêşe dest pê bike. Heta şişeyekî bikişiş ew qezenç dike. Kanî Mîrza wê yasinî, peryasinî. Tamam. Qezenç bikişî ew vî 5 lîreyê rayerê. Meryem yazı tura. Yazı. Mîrza tura. Ne bilere? Tura hareket. Mîrza warcî xwe were. Hem Mîrza. Bismillahirrahmanirrahim. Ne bu? Tê dîz dest pê bike. Şu awtî. Wê de Meryem. Out. Nebu. Ağo nebu. Carekî gere tu çi bike. Mîrza tu. Gol. Erê Mîrza Meryemê sê Mîrzayek em vê jî ji bo gol bê hesibandin lazim e tu merî peletê kevindir yan na nabe. Ez döme Meryem se. Erê Hemerî. Meryem se. Oo. Meryem çar. Meryem çar Mîrza du. Ez se Meryem Meryem çar. Çar. Ah. Oo. Oo Meryem. Bu çar. Eri. Çarê dinê disiya xwe pênekî nebu. Meryem bilîs. Disiya xwe gere û kevir kirneke. Pere. Bu Mîrza bu 5, Meryemê çar. Neçûye. Tamam. Meryem hadi. 5. Kî bavê ew qezenç dike dirêjkirin tuneyê. Kelecan zêde dibe. Oo! Helal bi Meryem. Meryem perê xwe rayerê. Meryem ser xeyrê be. Mîrza derbasî be. Carê din înşallah tê qezenç bike. Hatta bir kadın emaneti Xuda ben.